Belê temaşevanê ja êdî Yeketiya Sovyeta berê bi sedhezaran Kurd li wir dijîn û Kurd li wir bêguman bihêz in, bi bandor in. Li navendên biryarê li Rûsyaya niha ya federal bêguman xwedî bandoriyeke baş in. Gelo bo heya niha li wir van hemû komalan hevdu negirtiye? Birêz Memê Memo ew endamê Navenda Revenda Kurdistaniye li Mosko. Birêz Memê Memo, dema te baş be. Êdî çima gelo heya vê gavê van hemû komela û rêxistinên Kurdan hevdu negirtiye, nexşerêyekê wan nebûye, stratîcekê wan yê netewî nebûye? Yanî umêdek heye hevdu bigirin niha? Belê dema we gişta baş bi rastî îro bin şemsiya Rewanda Kurdistanî Federasyona Navnetewî ya Komalên Kurda Sovêtan cara civîneke xay rêxistinî dar xist. Di astekê de hemû komalên bangawaziya hemû komalên derdora kir. Bin banê Rewanda Kurdistanî de gi bibin yek, ji ber ku gelek komale û saziyên Kurda li Sovêtan cara hene, hema gelek tesîrên hizbên cûr be cûr, îdeolojiyên cûr be cûr ser wan hene. Rewandên Kurdistanî gorî diyasporên Kurd li dervî welat, gorî ewa me, Proje û planê me ewana gerekî yekîtiya xwe xurt kin, bi hev re bi hêz bin, bin asteke bona xizmet û karê netewî dijî asîmîlasyon, her wiha xwe bi hêz bikin dervî welat bo piştgirîkirina Kurdistana me. Ji ber ku heger diyaspor li dervî welat bi xwe yekîtiya xwe xurt nekin û bi hêz nekin, dema pêş de ber xeteriyê mezin de rû bi rû ne. Ser vî esasî ev civîna ku hate darxistin bin Federasyona Komalên Kurda Navnetewî ya Sovêtan cara an gelek zanyar û mêvan jî hazir bûn û fikrên cûr be cûr hatin bi yek dengî Behsa yekîtî, tifaq û bin îdeya rewanda Kurdistanî de, bin ala Kurdistanê de ji kîjan welatî dijîn bira bijîn, ewana gerekî xizmeta wî welatî bikin û bikaribin dosta ji bo Kurdistan û Kurdistaniya re çêbikin. Yanî ew armancê wan, hedefa wan dema pêş de bi em ê navnîşan bikin, biryar hatiye dayînê ji bo konferanseke mezin di navberîn Kurdên cîhanê de li Moskova bê darxistin. Belê elbet birêz Memê Memo tu dizanî jî yanî partiyên Kurdistanê qet hevdu negirtine yanî qet bi hev re nebûne xwe Xwedî nexşerêyeke stratejekê an projeyeke neteweyê ku bi hev re kar ser bikin her dem nakokiyên wan hebûne. Lê pirsa Kurd û Kurdistanê ji aliyekê û ji çend aliyan ji hemû aliyên hene jî meztir e. Kewate Kurdên li diyasporayê an ku revenda Kurdî li hemû deveran taybetî li Yeketiya Sovyeta berê. Gelo ta çend giring e ew dervey van aydolojiya weke te pêştir gotî bibin? Êdî ew xwedî pirsekê netewî û nîştîmanî ne li welatên bi bandor in bo nimûne Rûsyê, Kurd li navenda biryarê jî hene, gelo ta çend girîng e xwedî nexşeyekê neteweyî bin, êdî xwedî pirsên xwe yên neteweyî derkevin, lobiyeke bi hêza Kurdistanî dirûst kin. Weka cinabê we jî dizane ev kar û xebatê rewanda Kurdistanî diyasporên Kurda di Sovêta berê de ked û emekekî mezin Barzaniyê Nemir li vê derê daniye. Bingeheke esas e, bingeheke zêrîn. Ema mixabin partiyên Kurda yê ku û kadrên wan partiya di kar û xebatên xwe yê çewt de Milet têk dan. Yanî him nikaribûn kar bikirana, him jî nikaribûn bi rastî gorî îdeolojiyê xwe, gorî berjewendiyên hizbên xwe di vê derê de kar û xebatê xwe dan meşandin. Me jî di vê civînê de got, vir de bes. Em Kurdên Sovêtan cara bangabazî hemû Kurdên diyaspora dikin. Ji bona em yekîtiya xwe li dervî welat xurt bikin, dostê Kurda çêbikin û bi yekîtî û dostava Bi taybetî dema pêş de hûn dizanin biryarên Ewropa û dengên cîhanê de em karibin di asteke navnetewî de pirsgirêka gelê Kurd bikin pirsgirêkeke hiqûqî û di asta nevdewî de bo dewletbûna Kurdî û bo Kurdistan hemû Kurdistaniya em piştgiriya xwe li vê derê bikin. Ew jî girêdayî. Kar û xebatê me ye û em vî avayî de hemû ser navê andamên Rêveberiya Federasyon û Konfederasyon Rewanda Kurdistanî ez karim rehet vê derê de bêjim, em bi xwe bawer in, em bi hêz in û em ê vî tişî tiştê nekaribûne bikin, tiştê piştî aqa sal nikaribûne pêk bînin, hîvîdar im em ê bi kar û xebatê xwe yî dema pêş de bi konferanseke bi mezin bên meydanê di asta navnetewî de çi Sovyetan cara be, Çi Ewropa be, çi Kanada be, çi Amerîka be û welatê dinê be, em ê rewanda Kurdistanî dengê wê. Belê birêz Memê Mamoyê tir li dawiya dawiyê wênê wî nema lê serinca wî gehişt. Temaşevanê ja ev birêz Memê Mamo bû ew endamê civata Revenda Kurdistaniyê li Moskowê. Gelek spas bûyî û gelek spas bû temaşekirina we jî.